Belê ez li gundê Bakirman di gelo me diyar e ku bi giştî ev navçeya ku dikevîte pişt min sêgoşeyek e ku ev sêgoşeya henê dikevîte di navbera her sê qezayên Akrê û Amêdî û Şêxanê de ku bi aliyê desterastê min ve nahiyên Çeman ku Etrîşên Herîsan jî bi aliyê desteçev ve ku dibîte nahiya Dînarte. Ev rûkel demjimêr êkî nîvrojê heta ku êk û nîvê ev devera henê ya ku eger dîmenan ji da diyar bîtin ya ku li pişt min ku bi awayekî giştî pê re tête gotin devera Çeman ku çiyayê Gare Gelekî bi dijwarî ji aliyê firokeyên cengî yên Tirkiyeyê ve hate bordimankirin, taybetî jî ev gundê enê ku tê re dide gotin gundê Bêrîşge û gundekî dî jî li pişt wê heye ku pê re dide gotin gundê Ribetkê ev du gunde hatine bordimankirin gelekî bi dijwarî paşan jî çiyayê Garey ku dikevîte hinda van gundê tenê ev cihê ku hatiye bordimankirin bi xwe çiyayê bijnê gundê Ribetkê ku li gor wan zanyariyên me wergirtîne Ew cihê hatiye bordimankirin bingehekê PKK'ê bûye ku tenê çend sed metrekan yê li senterê gundî dûr bûye. Zirar û ziyanên giyanî negihandîne wî gundî lê li gor zanyarên ku me wergirtine gelek pencereyên malan şikestîne êdî ku zirar û ziyanên madî geştine xaniyên wan e. Heta ku vê govê jî nayête zanîn ka çi zirar û ziyan geştîne PKK'ê ku aya di nava wî binkeyê de hebûne ya nebûyne lê heta ku vê govê rewş li vêre here aloz e. Ji bo çi ya aloz e? Ji ber ku heta vê govê jî ku em digel wey ne Firokeyên cengî yên Tirkiyeyê her san jî firokeyên cengî yên Tirkiyeyê her temamî li ser vî asmanê devera Garê bi giştiyê digerîn. Wekî ku min gotî ku ev e sêgoşeyeke êdî bi salan e ev sêgoşeya navbera van her sê qezayan ya bûye meydaneke cengî di navbera PKK û her dîsan jî Tirkiyeyê de. Di aliyekî dî jî min divêt behsî vê hindê bikim ku piştî ev roke ku bordûmana vî gundê henê hatiye kirin ku ev xwe jî gundekê krîstiyannişîn e çend malekê di navê de hene gundekê Avedan e. Li dûv de Çiyayê Garê hate bordimankirin ku Çiyayê Garê jî ew çiyayê bilindî ku dikevîte pişt me. Paşan li piştî Çiyayê Garê di sinûrê nahiya Dînarte hate bordimankirin ku ew jî devera Zêbarê bi taybetî jî Siranê û Babûla û Kafiya ev cihên henê. Bi awayekî giştî li gor ku em geştine vêre em digel xelkê jî axiftîn bo me hate gotin ku ev e maweyeke bi taybetî çend rojeke êdî gelek bi dijwarî firokeyên cengî yên Tirkiyeyê bordimana xwe xistiye ser vê devera ku li pişt me ku sêgoşeya Navbera her sê qezayên Akrê û Amêdî û Şêxanê de wek Amêdî ku dibîte nahiya Çeman ku wek Şêxan ku dibîte nahiya Etrîş Herdîsan jî Dînarte ku nahiyeke ser bi qeza Akrê ve. Êdî ev bordimanên Tirkiyeyê wekirî yanî heta ku vê govê ev cihê eslê me di salên derbasbûyî de li vî demê salê êdî cihekê geştyarî bû gelek seyrançiyan xwe dane lêre. Lê ev roke em hatîn ku heta zalgeha ji dime kesek nedîtin kesek li van cihan jî nayête dîtin yanî xelkê van ciha dibêjtin ku heta vê gavê Em neşên biçîne di nava rez û baxên xwe de. Heta ku vê gavê ev cihê em lê ne, êdî cihekê neyê baweriye. Dengê firokeyên cengî yên Tirkiyeyê gelek bi zelaliyê tête guhêt me. Êdî her ev e jî nîşanaweyek e ku reng e ew bordûmana va cihê pişt me bikin. Ji ber ku ev e çend rojek e bordûman li vê deverê gelek bi çirî hatiye destpêkirin li ser bingeh û baregehên PKK'ê. Belê.